Ji destpêka damezrandina PKK û piştre damezrandina Baskewê li Sûriyê, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD berdewam gotin û karê wan berovajên hev in û li ser asta rastaqîne û zemînê ziyan nemezin ji ber siyasetên PYD gihiştine miletê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê. Wekû nemûne li ser berovajiya gotin û daxuyaniyên PYD û PKK destpêkê banga Kurdistana mezin dikirin û hemû aliyên din bi Nekurdistani tometbar dikirin. Îro jî dibin ew li dijî bîrokeya netewîne û li dijî avakirina dewleta Kurdî ne û siyaseta wan ummeya demokratîk e. Hevdemî behsa Kurdistaneke mezin dikirin, rêberê PKK bi xwe jî digot Kurd li Sûriyê nexwedî cihin û ew bi xwe koçberin û divê ew kar ji bo vegera wan Kurdan ji cihê ku jê hatine bikin. Piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê, rejîmê hinavçeyên Rojavayê Kurdistanê bêşer û bi eşkere radestî PYD kirin. PYD iddia rêzgarkirina wan navçeyan û kontrolkirinê dike û li ser zemînê û di rastiyê de û li pêşiya her kesî hemahengî tê kirin û rejîmê tawekû îro jî hemû dezgehên fermî birêve dibe û dewrî û çalakiyên her du aliyan li pêş çavên hev têne lidarxistin. Beriya bûyerên li Kerkûkê, PKK digot ew ê berevaniyê di ber Kerkûkê de bikin û ew ê Kerkûkê bikin gora her kesê destê xwe li ser Kerkûkê dirêj bike. Xiyanet li Kerkûkê hat kirin û Kerkûk hat dagîrkirin û derewên PKK hatin pêçandin. Li Şingalê PYD û PKK iddia avakirina rêveberiyeka xweser dikirin û bi rêvebirina wê navçeyê. Piştî artêşa Iraqê derbas bû, torûbirûbûn û tûna kokî navbera wê û artêşa Iraqê de rûnedan û bi zelalî ragihandin got erkê wan li Şingalê bi dawî hat û ji ber wê yekê ew ê xwe vekişînin û bi hezaran ji çekdarên wê tevlî hejda şeibî ya Iraqî bûn. Beriya şerê Efrînê dest pê bike, serkirdeyên PKK gotin em ê Enqera û Stenbolê li ser serê Türkan biroxînin eger xwenêzîkî Efrînê bikin. PYD ji Efrînê hat derxistin û li şûn xwe bi hezaran mayînên çandî hêştin û li şûna derewên wan got wê Enqera biroxînin malên welatiyên Kurd yên sivîl li Efrînê ji ber mayînên PYD li ser serê welatiyên Efrînê de têne rûxandin. Beriya niha jî li Nisêbîn û Cizîr û Amedê iddia dikirin ew ê wan bajaran bikin goristana artêşa Tirkiyê. Lê di rastiyê de ew bajar ji ber PKK hatin wêrankirin û bûn goristana bi hezaran welatiyên Kurd yên sivîl. Berdewam PYD û PKK banga Kongerekî Netewî Kurdistanî dikin. Di heman demê de dibêje bîrokeya netewî bi ser çûye û ew li dijî avakirina dewleteke netewî Kurdî ne. İddia şerê Tirkiye dikin û di rastiyê de şerê Tirkiye vediguhêzin bo navçeyên Kurdî û ew navçe têne wêrankirin û valakirin. Mîna niha li Başûrê Kurdistanê rû dide. Goşt ber PKK bi sedan gund hatine valakirin û rûxandin. û hîn yek post ji xaka Kurdistana Tirkiye rizgar nekiriye û di beramber de bi hezaran ciwanên Kurd yên keç û kur revandine û dane kuştin û bi hezaran gund wêran kirine. Li Kurdistana Sûriyê jî ji 2011 ve PYD iddia avakirina kanton û rêveberî û federaliyê dike. Lê di rastiyê de hîn ne rejîma Sûriyê û ne jî tu aliyên herêmî û navdewletî îtiraf bi rêveberiyên wê dike. Hevdemî wê yekê bêhtirî 15,000 ciwanên Kurd yên keç û kur got piraniya wan li navçeyên dervey Kurdistana Sûriyê mîna Minbic û Tabqa û Reqa û Dêra Zorê dane kuştin û niha jî bi hesanî hemû wê new slogan û alên xwe ji nava bajarên Rojavayê Kurdistanê rakirine û behsa amadebûna xwe ji bo rêkeftinên bêmerc bi rejîmê re dike.